Dengbêj Şakiro kî ye? Piştî Evdalê Zeynikê dengbêjê herî mezin û naskirî ye. Eslê xwe xelkê Agiriyê ye û bi navê dinê xelkê Qeleysê ye. Tirk ji vî bajarê Kurda re dibêjin Agrî. Navê gundê Şakiro jî Navîk e û kurê Bedihê Zîlî ye, ji eşîra Redkiyan e. Bavê wî jî dengbêj bûye. Şakiro du cara dizewice ji her jinê wî şeş zarê wî çêdibe. Lê yên zindî çar heb in. Qîza wî li niha Îzmirê ye, hersê kurê wî jî li Almanyayê ne. Jiyana Şakiro Ji ber ku dengê wî pirê xweş bûye û kilamê xwavitiya qirikê bi pê re qirika xwe de xwelxulandiye, jê re gotine Şahê Dengbêja û Kewê Rebat. Hineka jê re gotine Şakirê Mezin, hineka jî gotine Şakirê Bedih. Lê bi navê xwe yê Şakiro bi hemû derê welat de hatine naskirin. Sala 1959 de wexta dewletê Şakiro malbata wî sirgûnê Edenê kir, Şakiro xort bû. Piştî heft sal sirgûna Edenê sala 1966 de zivirîne welat. Lê vê carê mala xwe anîne Mûşê. Kîjan gund nayê zanin lê di nava kop û gundê nava Mûşê de ji van gunda yek e. Kerxis, Arincik, Xoşgelî, Koxak, Şemerşêx, Melekork, Piyong, Gebolan, Keraxil. Lê tê zanîn ku Şakiro Mûşê diçû cem dengbêj Reso kilam digot. Reso jî xelkê Îdirê ye ji eşîra Redkiyan e. Lê mala xwe bar kiribûye Mûşê de, nava Redkiyan cem eqrebayê xwe. Navê wî dinê jî Resoyê Gopala ye. Reso pirî dengbêjekî mezin bû di gundê Şêxa de dima. Reso di gundê Şêxa de dima vê derê gelek kilam digotin. Şêxa Reso xistibû dengbêjê gundê xwe û kilam pê didane gotin gelek jî jê hez dikirin. Şakiro û Reso vê derê zaf hev didîtin, cem hevde rûniştin kilam digotin. Hostatî û şairtiya Reso ji Şakiro re bû zêrê zer. Şakiro li vê derê cem Reso rûdinişt û herdika bi hev re kilam digotin. Li her derê milet dihatin ji bo guhdariya wan bikin. Haylo li Qamişloyê dengbêj dihatine cem wan kilam digotin. Reso sala 1967 de mala xwe ji gundê Melekorkê bar kire gundê Piyongê. Şakiro jî sala 1968 de mala xwe bar kire Qereyaziya Erzirmê. Li vê derê Şakiro deqekî dest ji kilama berneda. Şev roj kilam digot, kilamê dengbêjî digot. Nayê zanîn carna diçû gundê xwe yê Agiriyê Navîk yan na. Lê çend kilama serayê Kilama Seraya Memed Axa de behsa gundê Kêleka Navîk dike, navê wî gundî jî Bölükbaşı ye. Di kilama xwe ya Dosto de jî behsa gunda dike ku em dizanin ji Qereyaziyê çiye Agiriyê hatiye. Tesbîta me lêkolînera ew e ku wexta meriv ji Qereyaziyê were Agiriyê meriv ser Xamûrê re dewas dibe. Xamûr jî navçeyeke Agirî ye. Bi navê xwe yê din ê Hewaran e. Çend gund hema serê rê ne û li pey hev di ber bi navenda Agiriyê û ber bi Navîk diçe. Şakiro kilama Dosto de behsa van gunda dike. Navê van gunda jî ev e, Awadeve, Malxaz, Xano, Sado, Boçik Masûr, Şêrwêran. Vê demê de dengbêjiya Şakiro ketibû ser zar zimanan. Idî mêrxasiya mêra ew bû ku kêleka Şakiro rûnên bira Şakiro wan re kilamekî bêje. Mêrxasa se xwe ra mêr, Şakiro şe xwe ra dengbêj nedîtibû. Wexta ku Şakiro dixiste xulexul, kizinî ji kezebay dihat. Şakiro li oda mêvana koşê jorê rûdinişt, milet dora wî top dibû, heta dereng ranedibûn. Herçiyê ku malê dûrma wan rind bû, marxê malê ji xwe re teyîb distan, danîn dengê Şakiro qeydê banda dikirin, bandê wî jî ber bi hevdu qeyd dikirin zêde dikirin. Şakiro mala xwe de guhdar dikir. Wexta ku kalemêra bandê Şakiro davîte teyîbê, dengê teyîbê heta hebe didanê de lerz dikete arikê tawana. Kêzik bi xaliyê ve jor de dihatin diketin nava siniyê îskana. Şakiro bi wî dengê xwe got ku got, Kezebê mêr û jinê evîndar aşiqa sot berot. Got ku got kilamê wî ji pênsidî derbas bûn. Kilama Gulê Dêran, Nêçîrvano, Lo Axao, Geliyê Zîlan, Pismam û Dewrane, Gewê Gozel, Serayê, Qazê, Sebrê û dehan û bi sedan kilamê serhildanê Agiriyê jî bi tevê vana re got. Kilamê xweşmêriyê derxist. Got ku got heta bû ribatê kevotk. Heta ku her kesî Şakiro nas kir û navê wî digot. Ji ber tinebûnê Şakiro sala 1996 de mala xwe par kire Îzmira Tirkiyê. Şakiro li Îzmirê heypeyvînek ji rojnamevanekî re kir navê wê rojnamevanî Rahmî Batur bû û vê derê xeyda xwe dianî ziman. Digot kî Kurd li bihayê xwe xweyî dernakevin. Hela dîna xwe bine wanê din Aşiq Veyselekî wan hebû bi hemû cîvanê dane naskirinê de. Ya me Kurda jî dengbêj Resoyekî me hebû qijikî birçîna mir. Em hemû dengbêjiyê cem Reso hîn bibûn. Ka ez ê ça bêjim, ez ê ça dilê xwe ji te re vekim? Û piştê wê Şakiro şahê dengbêja sala 1996 de li Îzmira Tirkiyê çû ber emrê Xwedê. Ya ku Şakiro hîşt gulkezevî, ya ku hîşt dengbilbilî, ya ku hîşt bi sedan bandê kilamê wî, ya ku hîşt ew bû ku birîn derd û kulê wî ku bi girîna bi aşiqî, bi evînî, bi dildarî, car bi car bi belengazî, car bi car jî kilamên mêrxasî bû. Şerê Kurdayê Çiyayê Araratê bû ku Ew şer şerê Çiyayê Araratê bû ku şêra çawa xwe dabûne serê gilî daxa ser bi berf, dixistine qarinî ku ewî dibihîst bi dengê xwe ew qariniya mêraniyê dubare dikir, teze dikir. Ya ku hîşt xazginîtiya 10,000 saliya zavê û ji duh ve razîbûna 9000 saliya eşqa reva bûkê bû. Eşqa Sareya Mamed Axa bû ku digot, Ax Serayê, ez destê te bigirim bibime ser hêviyê. Wexta ku min Serayê xiste hundirê xaniyê, jin bi hêviyê bibêjin weyla min nerindê min kotiyê. Şakiro şahê deng, şahê dengbêjiyê bû. Ya ku kişand eşqa dildara wê bû ku Şakiro ber bi biniya kaniya Mala Ereb axa dimeşî dimilmilî, digot keçê tu bêkar î yan bi mêr î? Ew ê jî digot min bihîstiye tu bi di şêx mela digerî, ew qedera ku Xweda li jor neke li jêr kaxizê şêx û mela narê sêrî. Ya ku tembe dikir Ya ku tembe dikir jî tu bûyî ku digot li kêleka rinda ranebe, li kêleka miskîna rûnene, qise neke, xeber nede, tu tu cara hespê bergîl di dewsê hespek heyla girê nede. Pesnê kewa xwe dida ku digot taxima singê dilketiya min mîna sêvê Artemêrtê, sîmê şewitiya Pêrsûsê, hêjîrê kaviliya Edenê, henarê Beleçûkê, porteqalê Dortyolê, nawelle mîna gul Sosinê. Digot, Ez xweyê 800 miyê serê çiyê, 12 kihêlê serê tewlê me. Şakiro zaf got, zaf hîşt. Ya ku digot û got ku digot, tenê dengbêjiyê guhdar kin û tenê bi dengbêjiyê evîndar birîndar dibin.